Temaşevanên hêja dembaş ji Stenbolê em îro li maleke Rihayî ne, li mala Şengül Xanimê ne. Em ê bi hev re fitarekê amade bikin, çend şîvan em ê amade bikin. Melzemeyê me hemî li ser maseyê amade ne. Ka em ê çi şîvê çêkin Şengül Xanim? Gelekî spas. Em dike hîro qazan kebab e, pirinç pilav e, şorbê dên, şorbe nîsk, çîgî goşt. Baş e. Ecîn, kebab, şorbe du cor û birinc. Ew jî helal ji bo şîranî ne. Baya jî sewê şilik. Be, bo şilikê em ê çêkin. Baş e, em dest pê bikin. Ez çi bikim? Em niha berê şorbê xwe yê dên serdin. Bardax nîvek dan. Îçi te, ev yûrik diyêkim, zemanê me qisitli ye diye. Avê germ dikê heya nîvî tencerê avê germ serkim. Hûn ji Sirûcê ne ne? Erê em Sirûcê ne. Çend sal in hûn Stenbolê ne? Em 23 sal in Stenbolê. 23 sal in Stenbolê ne. Hûn êdî Stenbolî ne? Erê em êdî Stenbolî ne. Çawa derbas dibe mesela li Stenbolê jiyana li vê derê? Bi taybetî bo jinekê yanî li vê derê heyat çawa derbas dibe? Yanî naşixulî malî heyat zor e yanî Stenbol. Bi çêkirina xwarinê û şûştina cilan. Aynen, aynen. Tu çi dikî mesela na rojek te çawa derbas dibe? Yanî bêyî xwarinê û. Ez heya sihora rû dinim, sihora Nên dixwim, nimî xwe sibê dikim, radikevim. Heya saet yekê, yekê şinda radibim. Malê pak e, işte cila makîneyê ke, cila derxe. A zarya re ilgilenmiş be, hew nêrim we saeta fitarê hat dikevime mitbaxê. Zehmet e jinbûn, meri jin be. Ji peya zehmettir e. Zehmettir e. Tabî ki. Vê derdorê behr jî nêzik e. Mesela cana tu derfet çêdibe tu terî ber behrê û digerî. Ez darim. Yanî pandemiyê dolayî narim ama normalde darim ez. We mesela dilê te de heye carekî di vegerê welê? Li memleket. Ez memleket dilê min heye ez vegerim ema zariyê min venagerim. Li vira li Stenbolê mesela îmkan heye ku meriv karibe hemû şîvên ku li welêt çêdikir li vir jî çêke? Wele eyni si vir çêdikin. Yani çito mesela tu ki diyelim kir ki çî goş bikî eger îsot te wê derê îsotê xwe çêkirine se anîne se eyni si kanî li vir çêkî. Ama ku ne werga be tu vir herî îsotê vir bikirî îşte dimsî vir bikirî wê tehmê nadê. Şîvê me amade ne, şîv keliyan. Niha hat dora ecînê ye, em ê niha ecînê wê xwişka Şengil ji me re çêke. Semsûrî dibêjin ecîn ya me ye, Rihayî dibêjin ya me ye. Em me li hev nekiriye. Kîjan xweş e, ya me ya we? Bence ya me ye. Bi ya min jî ya me xweş e. Goştê heynciqan tiye ewa ne nehatiye bi makîne nîne, bi desta hatiye lêdan û hatiye heynciqandin. Îsot in, sîr e. Dims e. Dims jî heye. Erê birgul e. Em dest pê bikin. Pêşî te îsot û ew. Îsotê xwe berê me ew kirine kişkî av kirê kiriye bekletmiş kiriye sewê boyaxê xwe rin bide. Sê ew bûz ez pê bûzê erê distirêm. Em jî cemedê dixin navê. Erê. Niha birgulê xwe distînim em. Ê mesela li cem me jin çênakin viya bêhtir mêr çêdikin. Cem me mêr çênakin. Cem me mêrgî yê xwarinê ne. Erê cem me jin çêdikin. Çi taybetmendiya ecîna Rihayê heye mesela? Piçekî tûj e ji ya her derê tûjtir e. Erê tûj e özellikê xwe îsotê xwe ne. Hema te bi qasî bulgur jî îsot xistinê. Edetê vê wanî ye. Ama îsotê me em xwe destî xwe çêdikin yanî îsotê ne pir yanî ew in tûjin îsotê me. Tabii li gor Rihayîya ne tûjin. Erê. Çi qas alixê lazim e wiha tu mistî wî ya? Qasî 15 deqa. Tabii ew taşt jî taybet ji bo ecînî ne. Binê wê ew e. Binê wê Erê binê wê tirtirlî ye erê. Ji bo ecînî taybet e. Ew jî herhalde îcadeke Rihayîyan e. Ey Rihayî ye. Di her maleke Rihayîye de ew heye. Aynen. Malê min de dide hene mesela. Niha dor hate goşt piştî ku tevî îsota hinekî nerm bû histira. Dora goşt e. Tek av li xwe distînim. Goştê berxwe? Erê. Belî ye zaten ey ber xwe. Na tamam. Ecin jî temam. Ew jî temam. Sadece em ki na tamam. Wê têxin sêniya. Bi goştê taybet ku hatiye hinciqandin. Şorba nîske. Sifre amade ye, malbateke Rihayî mêvanperwer şîvên herêma Rihayê. Xwişka Şengül ji me re çêkirî, kekê Osman jî hat ji kar. Xêr hatiye em Ser çavê me re hûn jî xêr hatin, ser çavê me re hatin. Gelek spas dikin we îşev em kirin mêvan. Çawa diçe jiyana li Stenbolê? Zor e, zor baş e. Çima? Zor e, qerebelix e, geçim zor e, sıkıntı ye, gelek heye. Xwişka Şengül digê dibê dema ez xwarina çê dikim alîkariya min nake. Çima tu alîkariya wê nakî? Tu nizanî xwarina çê kî? Na ez nizanim. Eger nerm malbe hûn ê çi bikin? Dê hêkat bişkeyînin em. Dest me nê şîv. Baş e. Hûn rihayî çima ew qas ji çîk hez dikin, ji ecînê hez dikin? Berê bav û kala de em çîk pir hez dikin. Çîk, rizê em jê hez dikin. Bulgur. Tiştî dan dan em jê hez dikin. Baş e. Êdî mela jî bang dide û Xwedê qebûl bike dema fitarê ye. Xwedê rojiya we hemiyan qebûl bike ya temaşevanan jî. Sifreyeke gelekî dewlemend e. Mala we ava û em kirin mêvan. Destê te sax be me gelekî tu westandî. Heta demeke din dem baş.